Temaşevanên hêja êvar baş dilbixwîn dara me vê carê ne ji nava stûdyoyên Rûdawê lê li kampeke Hewlêrê ne, kampa Dare Şikranê ye. Ev yek ji mezintirîn kampên xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye ku li Başûrê Kurdistanê dimînin. Dema ez hatime kampên pirs kir min got derdora çend kesê me li vir hene, nêzîkî 15,000 li vê kampê dijîn, piraniya wan ciwan in, zarok jî li vê derê gelek hene. Me soz dabû we hefteya derbasbûyî, me gotibû roja şemiyê em ê dîbeyteke taybet ji nava kampa Dare Şekranê bi awayekî zindî ji we re pêşkêş bikin. Em li vê derê ne hatin, xelkê kampê jî baş pêşwaziya me kirin, mala wan ava be. Di vê dîbeyta taybet de ku nêzîkî saetekê em ê bi hev re bin, em ê pirsgirêkên ciwanan gotûbêj bikin. Pisporên me hene, mîvanên me hene. Bêguman gelek pirsgirêkên ciwanan hene, çi pirsgirêkên gêncan yên xortan, çi jî yên keçan, pirsgirêkên wan yên kar hene, pirsgirêkên xwendinê hene, pirsgirêkên îqamê hene. Piraniya ciwanan dixwazin derkevin derve, yanî ji Kurdistanê derkevin biçin Ewropa, biçin Tirkiyê ji wir biçin Yonanê, ji Yonanê biçin welatekî din yên Ewropa. Bêguman ev jî riyeke dûr û dirêj, riyeke gelekî xeter e. Gelek ji wan têne xapandin, bi riya qaçaxciyan têne xapandin, pereyan didine qaçaxciyan, piştre qaçaxcî wan davêjine nava behra Îce, sîmkarta xwe diguhêrin û ew penaber, koçber li ortê wenda dibe, nizane berê xwe bide berê xwe bide ku derê. Di vê dîbêtê de em ê van pirsgirêkan bêguman gotûbêj bikin. Mîvanên min hene di vê derê ne. Xanim Îman Esed ku xwedî kar e, di kar de jî xwedî tecrûbe ye. Ferhad Îbrahîm xwedî şîrketa kompanya Target e. Ciwanan li cem xwe dide xebitandin. Bi 400 dolar hatiye Kurdistanê weke penaber niha maşallah xwediyê kar e. Nadir Se'dûn heye, Nadir Se'dûn jî rawêjkarê aborî ye, misteşarê îqtîsadî ye, ew jî xwediyê midûrê Komelgeha Amerîkî ya Tibbî ye, Mucema Amerîkî Tibbî, ew jî cihekî mezin e, bêhtirî 30 doktor û û pispor li wê derê kar dikin, yanî xwedî ezmûn in, xwedî kar in, dizanin çi pirsgirêkên ciwanan hene, çawa ew pirsgirêk werin çareserkirin. Îman Xan ji te dest pê bikin. Bira Nadir û Ferhad aciz nebin. Yani xanim ber dest pê ke. Dikarî ji min re hinekî behsa pirsgirêkên ciwanan bikî? Em dixwazin pirsgirêkan gotûbêj bikin, pirsgirêkên ciwanan çi ne? Heger em behs bikin pirsgirêka zor in. Gelek in yanî. Lê ez dikarim bêjim em tiştên giring ji bo van ciwanan li Başûr wek îqama ji ber gelek astengiya dibînin gelekî yanî ji bo wan gelek zehmetiya dibînin heta ku îqamê xwe ê nîzamî bin heger ê penabera bin. Yanî UN bin forma UN. Gelekî zehmetî dibînin heta ku guneh dikin ji ber ev ku guneh nebe jî nikarin li her îşekî ew ciwanaya her bixwaze îş bike jî her qebûl nabe di wî îşî de divê ku îqama wî hebe divê ku tiştekî fermî de gel hebe. Ji ber wir divê ku ev tiştaya yanî çareser bibe. Heger ji aliyên hikûmetê yan ji aliyê munezematê rêxistinên dewletî. Nêvdewletî. A din jî li hemû dinyayê dilbixwîn, tewtîn heye. Li vê derê heta kengê ev penaberana wê penaber bimînin? Yanî ez vê dipirsim, heta kengê wê penaber bimînin, wê navê wan penaber bimînin? Gencên me xwedî ez bêjim bi erebî muehîlat in, mewahibê wan hene, dirin Ewropa. Naxwazin jî herin Ewropa lê ji bo cinsiyê dirin Ewropa. Ji bo tiştê wan yanî nasnama wan çê bibe. Sebeba çûna Ewropa deng deng tê ke deng dibîstin. Belê. Sebeba hinekî qerebalix heye rastî. Divê ez pêşî van zarokan bêdeng bikim. Zarok zarok bêdeng bin. Zarok bêdeng binêrin hûn hatine hûn jî gudarî kin. Hûn ê sibê mezin bibin. Hûn mezin dibin sibê hûn jî dibin gênc, dibin ciwan. Bêdeng bin, gudarî bikin, ji niha de fêm bikin em behsa çi dikin. Baş bêdeng bin ha, bêdeng. Zarok bêdeng bin. Baş zarok bêdeng bin, bêdeng. Tabiata zarokên me bêdeng. Bêdeng bin, bêdeng, bêdeng. Bêdeng nabin. Kar e sebeba çûna Ewropa yan mesela îqame û cinsî ye? Her du. Ji ber ku îqama te tune be, nasnama te li vê derê tune be, tê li helekî bigere ku tu bibîne ji Ewropa pê tune ye. Yanî vegerandina Rojava ji bo wan zehmet e ji ber tu dizane ku xortê me, gencê me vedigerin çi astengiya dibînin, çi zehmetiya dibînin. A din jî li vê derê ew zehmetiya îqama û tewtîn tune ye û îstixlala wan ji alî xwedîkaran ku heqê wan, mafê wan winda yê di wî karî de, temîn tune ye ji bo wan, heger ji alî hikûmetê be yan ji alî şerîkatan be ku bi temîn ji bo van karkeran çêbibe, ev jî gelekî giring e ji bo mafê wan bê parastin. Lê ev tişt tune ye li vê derê, mixabin yanî û gerek hikûmet li ser vî tiştî kar bike. A din jî tiştek heta niha ez nabînim Perlemana Kurdistanê yek carî ji bo penabera rûniştinek çêkiriye ji bo ge Projeya ser penabera. Projeya hikûmetê ji bo penaberan tune ye dibêjin. Belê. Yanî hikûmet ji bo penaberan bê meşrû e. Yanî Lê penaber ne aîdî hikûmetê ev ne. penaber heta projeya kengî wê xwe nû ye. penaber bimînin. Ev mebesta min ev li hemû dinyayê tu diri het salek di do sisê çar tu îqamê dibi piştre tu cinsiyê distîne. Lê li vê derê her dimînin. Musteqbel mechûl. Yanî musteqbel mechûl û ez dikarim bêjim meqbera îbdaê yanî îbda heye li vê derê di nav ciwanê me de lê wek goristanê yanî di di meqberê de ne. Yanî heta kengî wê ronakî bibînin, derkevin bi alîkariya hikûmetê, bi alîkariya rêxistinên nêwdewletî. Ê wek me jî em em hazir in ku em alî wan bikin û her tiştekî destê min ê min ez bi xwe her tiştek ji destê min derdikeve ez alîkarî dikim ciwanên me yî li vê derê. Ger her kesekî tiştekî bixwaze ez hazir im ez alîkariya wan bikim. Ez ê werim cem Ferhat wê her zarok bistîne. Problema ne? Ahmet, wana bêdeng bikin. Zarok bêdeng bin ji bo ku em jê fêm bikin. Baş. Ferhat, tu xwedê karî deng bi deng tê Xwedê karî Weke kesekî bêkar hatî vir ne yanî te nizanbû sibê wê çi were pêşiya te. Tu niha xwedî kar î, tecrûbeya te ya kar çêbûye, gelek keç û xortên kurd li cem te kar dikin. Tecrûbe ye. Yanî tecrûbe muhîm e di vê meseleyê de. Dikarî tu çawa tecrûba xwe ji bo ciwanan pêşkêş bikî ku Sibê her ciwanek, çi keç çi xort bikaribe bibe Ferhadek. Bi rastî destpêkê divê yek armanceka wî hebe. Û armanc yanî wek xewnekî pê bifikirê û ser bişuxilê yanî. Yê min ez hatim Kurdistanê armanca min ez karibim kompaniyekî serbixwe çêkim xas bi min yanî. Û ez li ser doz kir bi rastî ser şuxilîm yanî. Bi rastî şixul li Kurdistanê hene. Yanî her kes bixwaze bişixulê, derfetê şixul hene çiko Kurdistan wek bîetekî xwes be ji her kesekî bixwaze ji her fikirekî nû bê mecal li Kurdistanê heye. Yanî Kurdistan weke bijî erdeke nû ye be ji her kesekî re bixwaze bisnesê bike yanî. Min dest pê kir tecribeke min hebû li Sûrî bes tecriba min li Kurdistanê têrtir bû. Bi rastî Zêdeyê hezar xortî xort û keçî li cem şerîkê şixulîn taban. Me necahet eyna. Men wek em wek şerîke em destpêkê wek perwerde kin yanî. Yanî em pêşwazê her kesî dikin. Tu mişkile cem me nîne heger ew ew ciwanê bê cem me berê kar kiribû yan kar nekiribê. Em destpêkê wî perwerde dikin. Piştî hingî em dikin nav kar de. Heger ew kes bixwazê bişixulê Tu mişkile cem min nîne bilaks dibê endamek şerîke çiko hindek kes dikî cem min hene şerîke ev deh sale cem min karman in berdewam in jî yani. Yek çawa dikare bibe xwedî kar? Rastî Mesela yek çawa ji fikrekê dest pê dike. Heger te fikrek hebe îmana te bi wê fikrê were bawer ke tê necahetê bînî û tê bigihîde yani. Nadir pisporekî aborî yî rawêjkarî gelek fikrê te hene. Ferhat dibêje gerek yek ji fikrê dest pê bike. Meselen pereyekî tune ne. Ne yan jî perê kes mesela ev ji bo we jî baş e. Kamera li ser kamera li cem min e ji bo we jî baş e. Mesela ew ciwanê ku li me temaşe dikin. Gelekî girîng e. Meselen hinek kes hene pereyên wan hene. Heft heşt salan şixulê ye, hinek pere dane aliyekî kom kirine. Cesaret nake nêzîkî wan peran bibe. Dibêje, ez têkevim meşrûekê, eger min îflas kir, te'bê min î pênc, şeş, heft salan hemû çû. Şewitî. Rîsk e yanî. Çi tê xwestin ji ciwanekî ku bikaribe bikeve nava karekê? Destpêkê spas kak Şewba ji bo hemû amadebûanê birêz û ji bo xelkê temaşekirina jî dikin. Destpêkê kak Dilbixwîn tiştê herî zehmet û qurs di îş de ne temîna îş e, ne dabînkirina îş e. Yek îşekî bo xwe bibîne gelekî esan e. A zehmet çi ye? Tu di wî îşî berdewam bibîne, tu wî îşî serkeftî bibî di wî îşî de. A zehmet ev e. Çawa her kesek nexweş dikeve diçe kin dektorekî pispor îlaca xwe dike, divê her yek jî pirsgirêkek wînî aborî ya darayî hebe biçe dev yekî paspor, biçe dev yekî rawêjkarekî aborî û iqtisadî rawêjkariyê bike. Tamam? Muşkila xwe bo wîna behs bike, planekî ji bo wîna danê. Planekî çawa dermanek ji bo hemû nexweşiyan nîne, tamam? Îşê me jî ewha ye. Îşê me jî plan ji bo kesekî ye. Her kesek û planek wî, wet'î na çawa ye, çend rasmalî wî na heye, çi zane bike, kêfa wî na çir dê. Tamam? Ev yek çû. A di dua sê pirsê giring hene. Her gencek hez bike îşekî bike sê pirsê giring hene. Pirsa yekê divê ji xwe bipirse ez ê çi karî bikim? Pirsa yekê. Pirsa di dua ez ê li kuê de bigerim, ez ê li ku bigerim heta ez vî karî bibînim. Tamam? Hindek cî hene divê tehdîd bike. Pirsa sisiya ez ê çawa bigerim? Ev her sî pirsê ha me digihîne nuqtekê. Xel ev xortê ê li şûn key biya, xort biya keç bi. Divê nas bike kêfa wê çir tê, ew kêfa wî na çir tê û çi zane bike, çi di zîrek e. Zîrekbûn, hinek kar hene divê tê zîrek bin, hinek kar hene na divê kêfa te jê bibe heta tu karibe serkeftî bi tê de. Em ê vegerin pisyara te, te got kesek hebe pereyê wî na tune be, nikaribe karek Pereyê wî hene dixwaze bike proje. Belê, em ê basa herêma em ê basa herêma Kurdistanê bikin. Gelek munezematê navdewletî hene. Kesekî fikre li cem wî na hebe, bike projek, bike proposal, ser kaxetê binivîsîne. Dîrasek cedwa iqtisadî bo wê çêkiribe, feasibility study, teqdîmî wê munezemê bike, dîrase dikin. Eger cedwa wên îqtîsadî baş be, muwafeqe dikin û pera didê. Ev yek. Du. Ew kesê ha heger tiştek wî nehebe, karibe bifiroşe, bera bifiroşe. Heger du sê birader hebin, karibin bi şeraketî çêkin, ew jî dibe. Hinek hene meselen mumkin heger mitzewic bi zêr ma zêrê wana hebin bifiroşin. Taban pêş vê na, pêş dest bi bike, em ê vegerin nuqta te bas kir. Bo ew perê şeş heft, heft sal şer kirî gişî. Bi hedirdan neçe, debî plan hebe. Wekî Kak Ferhat jî bas kir, pêş tu karekî bikî divê planê te hebe. Tu nas bike cedwa iqtîsadî ji vî projê ha aya baş e, xerab e, qazanca wê wê çend be, muşteriyê te kî ne, el fî'el mustehdefe, zibûnê te kî ne. Divê tu wana hemû tehlîl bike. Yani tu dîrasekê ji vî projê çi yeke da mêşkê xwe li ser kaxeta. Berî tu wa pera ew perê te tecmî kirine tu vê mesrefê danî. Di vê haletê de rêja serkeftinê yanî 70% ye. 70%? Ha, wexta hemû te dîrasa hemû tiştî kiribe. Te dîrasa muşteriyê xwe kiribe. Te nas kiribe tekalîfê tenî manganê çend in. Yanî mehê çend mesref li ser te hene. Te hesabê nakiribe. Te perê şeş meha te danî bi aliyekê. Heger tu yek dolarî jî şol neke, rasmalek te heye heta şeş meha tu karibî meşrûê hankê bi rêv bibe. Û qanûnekî teqrîben nîvdewletî heye, dibe sê meha heta şeş meha ew proje diyar dibe. Tu bikare tehemula xwe bike, ser nigê xwe bimîne, rêja serkeftinê yanî gelekî beriz dibe. Lê tiştekî din meselen, meselen ez gel yanî kê dibînim ne 100% lê hejmareke mezin, rêjeyeke mezin ji ciwanan li vê derê bêkar in. Meselen dibêjin em kar nabînin, kar tune. Fikrî meşrûan li cem ciwanên me gelekî kêm e. Ne. Peydakirina çav. Yanî peydakirina kar hunerek e. Belê kak Dilxwîn, peydana peydandina kar hunerek e bes gelekî esan e. Debî ew kesê ha bizane îşê wî çi ye. Pisyara min yekem çi bû? Ew kes xwe pisyar bike ez ê çi îşî bikim. Temam. Heger planê wî na mabûna wî Kurdistanê dirêj be, yanî salek heta pênc salan nizane bi kengî vegere, ev Du du fikre hene. Dibê îşekî bike kêfa wî jê dibe, jê hez bike, bikare serkeftî bi wî îşî de. Yan fî hal kar li şerîkakê bike ya kompanîkê. Yan hindek rasmanê wî nehebe biçe şerîkekê taybet ji xwe çêke. Tamam. Ev a a a serekî ev e. Divê nas bike îşê wî çi ye. Ew çi a di dua çawa li îş bigere. Muşkila gencê me gelek CV ji bo min tên. Tê ofîsa me kaka CV bêserûber. CVyekî xelat. Ev ev jî Tamam. Aha. Yani ne malum. CV bibûne bibûne kak Nazim. Pasporta insan, pasporta merov ew CVya wî ye. Wexta tu teqdîmî karekî dike, mecala mudîra xwedê şerîka da nîne telefona wî bike bê ka te çi kar kiriye. Divê çi melumat li ser wî hebin. Rojekê li cîkî şol kiribe hemû tefasîlê xwe CV binivîsê. Û CV na rast be, rismê wî na li ser hebe, navê wî na bi mezbûtî be, şehada wî na çi xwendiye, bi çi dizîrek e, çi dijîr e, li çi kompanya şol kiriye, çi şehade pê re, çi zimana dizane, rêja zanebûna wî nî zimana çend e û divê rast be û dirist be nav CV de. Efû yanî derew ma derew CV tune be. Leno paş wexta here randevû interview hemû tişt diyar dibin ew tiştê nîvisandî bû rast ya na. Gelek xortê me yî Rojava CVya xwe çê dikin dê cem min a vîna daniyê ciwan. Ê mişkila Hewlêrê û Qamşo ciwan, rewan li cem me navê kurayê. Li Hewlêrê navê keçayê. Dana Hindirîn, li cem me navê keçayê dibê de navê kurayê. Te CVya xwe datînin Hindirîn dana û rismê wê jî nîne. Danayînin û mesela nêr e, mê ye. Fe xelk xwediyê şerîkê jî mişeweş dibe. Fe hinek tefasîlê biçûk hene. CV muhîm CV divî profesyonal be. Ev yekem tişt e. CVya profesyonal. A di dua paş wexta nas kir û mecala wî çi ye, çi şolî bike. CVya îna bû profesyonal. A sisiya dest pê bike bigere. Telefona biradera bike ser înternetê. Mecalek mesela mecala metaema ji bo xwe terxan kiriye. Li metaemê Hewlêrê bigere. Çend meteem li Hewlêrê hene. Baştirîn meteem tesnîfata bo xwe çêke. Baştirîn meteem çi ye? Û dest pê bike. Ew metaem cihê wana li kur e? Temam cihê wana li kur e? Yanî hindek metaeman mesela çênabe dibe lîsta ji xwe re çêke. Ji bo wexta li şol bigere madî nebe. Yanî di rojekê de biçe sed metaemê nêzîkî yek. Ne biçe metaemekê li vê de û yekê li wê de. Temam. Taban melûmatê ji kur bîne ser înternetê hemû tişt heye. Telefona biradera bige, telefona cîrana bige. Hûn çi metaemê nas dikin li Hewlêrê. Ew lîste çêbûn ê dest pê bike, dest pê bigere. CVya wî na profesyonal be. A muhim û hazir be ji muqabelê re, ji interview re. Mişkila xortê me dirin muqabelê biramberî xwediyê şerîkê rûdinên tiştê CVya xwe nivîsandin ji bîr kirine. Yanî tu jêr bê te ev kar kiriye dibê ez rûbira mane te nivîsandiye. Tiştekî din mesela binê ev e gelekî muhîm e. Meseleya CV. Li vê derê xelk zêde girîngî nade CV. Meselen tu dema çûyî karekî, tu serî li kar dibî, tu muhtacî kar î, tu kar dixwazî. Divê CVya te rêk û pêk be. Cil û berg. Cil û bergê te divê bi rêk û pêk be. Ne ew datînin. Hinek ji wan re datînin vê CVyê û ew jî lê yanî venagerin li wê CVyê de nizanin çi tê danîn û ji wan re. Wek meselan tu ji min bêje ji min CVyekî çêke ez ji ser kêfa xwe ji te re CVyê çêkim û ez ê bidim te. Tu jî naxwînî tu nizanî çi tê de yê te her rê diki şerîkata. Yek şerîke bişînî dû te ji bo îş tu nizanî çi CV heye. Ev jî gelekî muhim e û giring e. Divê ku yê ser bisekinin. Ti tiştên rast deyne, gi tu here şerîkakê, tu dizanî bi ti îşê te yê ku te kiriye di CV de hatibe nivîsandin, ne ku îşê te nekiriye. Yanî biborîne, meselen tu biçî karekî, ev e gelekî muhîm in ji ber ku piraniya ciwanên me min got li vê derê bêkar in. Tu diçî kar, tu mihtacî kar î, pêwîstiya te bi kar heye. Rastiya te çi ye, tu gerek e wê ji xwedî kar re bêjî. Yanî nebêjî ez yanî xwe baş nîşan bidin. Lê piştre dema tu dikevî kar. Pêş kar de. Pêş em CV û paş em CV werdigirin em muqabele dikin vî şexsê ya dibînin aya ev tiştê nivîsandî rast î ya na. Tamam. Hinek kes hene çi dikin melûmata kamil nanivîsînin. Dibê wexta em herin interview em ê basa wan bikin. Ew jî xelet e. Leno mecala kesî nîne. Alemiyen nîvdewletî çawa ye? Dibê ji deh saniye, ji deh çirka heta 15 çirka mudîrê şerîkê temaşeyê CV'ya dike. Aha, yanî zemanê wî zêde tune. Deh 15 saniye. Nîv saetekê bixwîne. Na, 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 deh 15 saniye. Ya wê te hilbijêrê, te dayên aliyekî, paş deh 15 CV deyne aliyekî ji 200 300 300 CV, paş wana yê telefona va deh kesa bike. CV'ya te ne rêk û pêk be. Te hemû tişt tê nenivîsandibe, tamam? Hemû tişt ne zelal be cem vî sahibê kompaniyê, telefonê bo te nake. Yanî ew derfeta kar bû sedan sifir. Ferhad, ez ê werim, ez ê werim cem te, hûn çawa karkeran digirin? Yan jî karker ji te re lazim in ne lazim in? Binêrina karker lazim in. Hûn milet hat. Kesek bey ez hatim, ez hatime vê derê, min dît xortek li vir bû muhendis petrol bû. Muhendis petrol kar nabîne. Kî bû? Xortek vê de. May keye mîkrofon? Mîkrofonê mîkrofonê bide. Hejî zehmet nebe. Ka bide vî xortî. Xwe bide naskirin. Zemanê me hîn heye. Nêzîkî 40 deqî me heye. Spas bo hatina we. Yekser dest pê bike. Navê min Rewal Ebdulhekîm Elî ye. Ez hendisa ez ji xelkê Dêrikê me. Dêrikê. Belê. Min sanoya petrol xilas kiriye li Hewlêrê li Rimêlan û mehda Rimêlan ya petrol xilas kiriye û mihendisa petrolê li Dêrê xilas kiriye. Bes el vê dê rastî ez heşt sala li vê dê me min kar li kompaniyê petrolê nedîtin. Min dîtin jî ez qebûl jî kirim li ser vîza em sekinîn bi îtîbar em ne penaberin jî em daxwazê penaberî li cem me ne. Taleba pasaportê û vîze dikin. Teban em pena em ka weka penaber ji me re naderkeve. Divê em herin dewleteka dî heta vîza em werin daxil bin Kurdistanê de. Ez çûma beşê rêxirawa. Min şeş sal heft sala wela min îşê rêxirawa kiriya. Ke ez social worker bûm, ez PSS worker bûm, ez min community mobilizer ke îş kiriya. Bes ke mesela korona çêbû ev du sala bi rastî îş bi şekil Tu kar geriyayî, tu kar geriyayî. Ez her dem kar digerim. Her tim kar digerî, kar nabînî. Bi rastî. Çima bilêr ev jî meselê. Tu kar digerî. Belê. Û CVya te hazir e? CVyê min hazir e. Û tecrûba te heye? Taban. Muhendisî petrolê fêm dikî ev welat welatê petrolê ye. Û şehada min xebra petrolê jî heye. Çima çima kar nadin te? Bi rastî dibê ev xelkê Sûrî ne. Ewil çi dibê tu vîza te hebê. Maqûl e tişta. Na na ez dixwazim bi rastî fehm bikim. Belê rast e. Ji ber ku tu xelkê Sûriyeyê kar nadin te? Belê. Ez beriya pênc sala çûme şerika petrol dana gaz bû li mintiqa Çemçemal bû. Ez qebûl jî kirim yanî muqabela me yê ke mudîrê kompanî gelek kêfa wî ji min re hat ke xibreta li cem min bes em li ser vîzê man sekinî got vîza nebê em nikare te ke însanekî sûrî tu penaberî li vê dê dibê tu vîza daxil bî. UN bi riya UN li vir î ne? Teban ke em ne penaber in jî em daxwaza penaberiyê dikin ke li ser forma me forma me talib li cû e heta ne lace in jî. Vicel em çûne beşê yê rêxirawa min îş kir bi rastî. Beşê rêxirawa jî ev du sala ke weke qanûn derketiya 90% endamê yên rêxirawa divê xelkê Iraqî bin, cinsiya Iraqî hebin. Yani nationality bin. Heker ne ew bin qebûl nakin bi rastî. Êla yê Sûrî jî careke dî ew jî bûna teleba vîza dikin. Hesan bê vîze hebê. Behsê dikir ku divê ku nasnama kar çêbibe li vê derê, heger tewtîn be, heger îqame be, wekî dibêjin bi erebî îtîraf bibe bi wan li vir ê, nîzamî bibin li vê derê, dekarî bin. Gelek kar heye qebûl nabin tê de ji ber vê problemê, ji ber gelekî zehmetiyê dibînin ji ber. UN alîkar be vê meselê de UN. Kak Dilbixwîn. Ev nuqta kak Rewan spas kak Rewan. Nuqta kak Rewan bas dike li hemû welatê cîhanê heye. Biryarek hikûmî nîne tune ye bê Sûrî çênabin bi şerîkatê niftê şol bikin. Tiştekî wisa nîne. Biraderê bi şerîkatê niftê gelek in. Muşkila hindek şerîkatê niftê çima Sûriya nema teyîn dikin. Yekem muşkile wa ew kak Rewan bi devê xwe dibêje dibê vîzan bi tune û pasportan tune. Ez talib li cû im. Teyîb baş e bira. UN tiştekî bo te nake. Waniye hikûmet tiştekî bo te nake. Tu tiştekî bo xwe bike. Çêkirina pasportekê gelekî besît e. Te eskerî bi. Te xelk kuştibi li Sûriye. Te çi kibi dikare pasporta du sal û nîva derxe. Pasporta xwe dî du sal û nîva çêke. Vîzakê ji bo xwe çêke. Her Sûdan û veger. Tamam. Ew mişkila şerîka niftê dibêje mişkila te nema. Çi mişkilê te ma? Belê. Ferhad ev problem mesela gelek kes cem te kar dikin. Ev problem heye problema. Me wek şerîke îxtisasê me marketing e yanî teswîq. Çi kesê îqame hebe bes îqame Kurdistanê hebe heta forme jî hebe em werdigirin ti mişkile cem me nîne. Bes ya ji me jê dixwazin nû kar bikin. Ku sîstemê me şerîke em ti maaşê sabit nadin yanî. Ha bes em destpêkê jî em wî fêr dikin heger ti şûr nekiribe di heyata xwe de jî mişkile cem me nîne em ji we re em ê te fêr kin em ê têstekî ji te çêkin em gerin mesen supervisorekî rê dikin em meydanî jî yanî praktîkî jî fêr dikin û nazarî jî fêr dikin heger bixwazê bişuxulê gor rol û qanûnê me dênayîn karê necahetê bişuxulê yanî çi ku hindî karmendê me şerîke hene. Ev 10 sal in û berdewam in jî û weke hewayê madî baş e, bûne xwedî seyara, xwedî xanî li vê dê biriya vî karê em dikin yani. Heger ew kesê bixwaze bişuxile were cem e şerîkê bes bixwaze bişuxile û berdewam bê heta fêr bê ti muşkile cem e nîye bilaks. Ciddiyeta ku cema kar dikin yanî ciddiyeta wan ya ka çiqas e? Yanî weke bijîn mesderê wan rizq ev e. Temam. Û gelek cem e şuxile hêja yan car car her projekê me car dike 70 80 kesî cem e dişuxilin berdewam bi hinek ji wan berdewam bi hinek ji wan derece diqirin bes Karê me muedel em em welê dişuxulin yanî. Karkerên me yanî ciwanê me ne tembel in di mesela Na na supervisorê min şerikê kurd me yê xelkê Dêrike ye yanî xelkê Baneqeslê her 10 sal e li gel min e yanî yê îdare rêveberî gel min dikin kurdê me yê Rojava ne û kurdê me Başûr jî hene. Pirsgirêka îqamê di were çareser dikin? Ti mişkilê me nînin yê me na na ti mişkilê mucered tiştek baş Kurdistanê heye yanî wek welatê Tirkiyê û Urdun û Lubnan derfetê nadin me xelkê bişuxulin yanî yê me bes ez vê de bal vê de me 10 sal e Min şerîke heye, ferqa û cîdayî beyna min û beyna kurdê başûr nîne. Ne, ne. Kurdê rojava, kurdê başûr her ferq û cîdayî nîne. Tu ne muwatinê virî? Ez ne muwatinê virî, bes îqama min heye, bes ferqa min û ferqa kurdê başûr wek şerîke nîne. Ez karê xwe dikim, ew jî karê xwe dikin. Û karmendê min kurdê başûr jî hene û kurdê rojava jî hene. Yanî ê bixwaze bişuxile, rê vekirê ji her kesî re. Ez karmend ji te re lazim e. Bi xwedê her kesek bixwaze bişuxile, cem şerîke bileks. Yanî rê biriya kanala Rodaw ez karim bêjim ji her kesek bixwaze bişuxile. Hûn serî lê bidin miracaet bikin. Bila miracaet şerîkê bikin. Yê me wek şerîke em bi xwe CV jî ji war çêdikin yanî. CV jî çêdikin. Binêrin. Binêrin yanî li vê derê. Neyê vir, neyê vir, neyê derkeve. Binêrin li vê derê şerîketek heye CV jî hazir dike. Li Ewropa jî ev tişt hene. Kompanya hene ji te re CV'yan amade dike, rê nîşanî te dide ji bo tu ji xwe re li li kar bigerî kar bibînî. Mîkrofon. Va bire kak Dilbixwîn. Hêvara we bixêr. Kak Dilbixwîn niqatin hene divêm xweşik ji milet me bine diyar kirin. Kak Nadir cewaba kak Rawal da got dikarê vîzeke xwe çêkî. Em ê ên Rawal ev heft salî ev du sale ji korona ve sekinî. Vîza Sudan teban wê deh şexis qedimênin muwafeqayekî tê ji ber ku her saet wezîrê Sudan dixeyirê. Yanî wê kevê de ev yek. Ya di duwa ya di duwa wê qedimênê vîza. Temam. Cewa sefera Sûrî îro bi heft wereqa çêdikin 700 dolara bi zor yanî heta derxê. Me derxist. Kerta teyarê 600 700 dolar zehab îya. Vîza Kurdistanê îro bi 150 dolar ya. Heta bes giha Sûdan. Ev giha Sûdan. Sûdan jî wê vegerê vîza vir me qedimandiye wê vegerê vir em ê CV qedimênin. Rast e CV divê profesyonal bê xibratê min karê kevin karê niha Ewelen şerîkatê ê niha gelek ji ev Swêsya sala ye rêxirawe bi şekil am seb'a bilmiyê xortê rojava tê de dişixulin. Ev yek. Ya du ereb dibêjin el recul selîm fî mekan selîm. Em ê CV qedimênin ez xerîcê ilim nefs im. Berî wê bi şevê ez bi hevalê xwe re ştexilî me xerîcê cografya ne. Xerîcê ilim îctîma nînin. Em ê qedimênin ew sîstemê ew bi zat bi zac rixê ji nava. Wê teqdîm kê. Wê bêjê temam CVya te gelekî qewîn e, gelekî şexsiyata te meqbûl e Ustaz Nadir wê çê qedimênê. Wê piştî heftîkê pê re şen qisûra me efû ke a şexs kî îxtiyar kirin ew ê xerîcê cografya, xerîcê tarîx. Sîstemê wê nakê laeq bû. Rêxirawa bi şekil am Ustaz Nadir. Ya di dewamê êne metaema. Ez ê çima metaemê qedimim. Deng. Xirawa dernaxin. Yanî çima xwe ji îtarê rêk xirawa dernaxin. Çima illa bes şixul li munazzama da. Temam, deqekê cewabê didim. Ev yek a dudwa mesela kak Rewan. Keko tiştek nîne tiştekey navê ne weberhênan, istismar e. Tiştek nîne ji ezmana yek dake bi şixulekî hazir boyî navê. Divê perena dabîn bike, divê vîza çêke. Nere Sûdan wezîr xeyrî here Malîzya. Temam. Divê hinek pere bide hev meşakilê şerîke. Jê de'w dike, divê ev mişkila te divê wan mişkila hel bike, divê hela jê bibîne, çareser bike. Temam, mişkila me ne di Sûdan de ye. Gelek welatê hene vîza pasporta Sûrî daxil dikin. Temam. Ustaz Mehmet ez karim vê cewabê bidim. Ji pasporta Sûrî exla cewaza di dewlet bê vîza dike, dewletek karê pê vîza herî de Malîzya ye. Heta tu bigihê Malîzya ji xwe 20 saet ji te re divin. Mesarîf in yanî ew mesarîfê bî xortî re hebê. Wê mesarîfê pê re hebê min qebûl e û nîvê jî nema vîza din nema. Vîza tirka îro ji xwe nadine penabera memnûa bidin jî bi 3000 dolar dikelifê heta di bigihê tirka. Ev gava 3000 pê re hebe bil esas nasafire ya di diwa. Çima ez vê îqamê xurt nakim? Nikarê vegerê Sûrî ez nikarim rawal nikarê vegerê saz nadir. Baş e. Ev yekî din em bigirin yekî din. Kê vebû mîkrofonê bide min ka bide min em bira zemanê me ne. Bêje kerem ke. Êvara we bi xêr bi xêr hatin. Bi rastî mişkile ne mişkila wela CV ye yan em ê CV biqedimên yan şerîka ew birader şerîkek heye. Mişkile yanî ew firesê kar li Kurdistanê kêm in. Yanî piştî 2016 piştî 2017 Ez mamoste me li mektebê me. Ez mamoste me li mektebê me ji mangî du ve min ratibê xwe newergirtiye. Heta mangî du. Ew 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 mişkile bî ûn ve girêdayî ye. Ew mişkila me bî ûn ve girêdayî ye. Hikûmeta herêmê, wezareta perwerde alîkariya me dike bes ya sereke bi bi UN ve girêdayî ye. Ev jî bi UN ve girêdayî ye. UN ti proje li cem nîn in ku karibe bi bi hikûmeta Kurdistanê re wa beramica wa beramica deynê beramicê zîraî, beramicê siyahî, beramicê iqtisad yê sînaî yê mîkanîk ku karibe va penabera Bixê bin kar de çi çi proje nîn in. Ew projeyê wê nîn in. Kir kurt zehmet nebe bide vê Dest xweş. ciwanê vî xortî. Bi xêrhatina te û mêvanê te kim ser çavayên hatim. Ez xwe xerîcê Cem'a Selahedîn min li vê dê xwendiye. Min spasiya hikûmetê kir mecal da va xortê me yê li vê dê. Min dizanî Sûrî herb tê de çêbî mecal çêbî û vê dê me xwend. Mişkilê xorte eger mişkilê xorte ez min biyolojî biyolojî ulûm biyolojî. Ez mişkilê xorta bêjim rastî te bi xwe ewlî got gel gel mişkila Ewropa heye hemî çend dewleta ev xwediyê şehada rûniştiye li malê şixul nîne mesela şixul jî kak Ferhad mesela basê kir xwedî kar e ew e wê rojê min bi xwe nivîst min got hikûmeta herêmê em ne muwatinê Iraqî ne heta em bi wezfî ne em nikarin wê dê bişixulin xwediyê şixul ser keyfa xwe dikarî dikarî mesela yekî Îranî yekî Ereb yekî Kurd bê ew jî mişkile nîne bes mişkila çi ya munezema de heft sal ez munezema de şixulî me Ez li Hewrêrê şixulîm. CV xwe gava ez teqdîm dikim. CV me xurt in. Ti mişkila CV nîne. Bes çawa çêdibe wasa dikeve meselê de. Yekê telefona filankê ev ev qebûl bû. Mesela kempê, kempa me niha belkî 5000 çend yanî tê de hene. Yê teqdîm dike pênc kes in. Ji wa pênc kesa jî navê min nayê muqabelê. Yanî ez nika herim muqabelê. Bes dama dema ez CV xwe rêkim Hewlêrê. Hewlêr çend teqdîm dikin? Belkî 500 600 teqdîm dikin. Navê min diçe muqabelê. Ez diçim muqabela xwe. Mişkila min li vê de ye. Mişkile yan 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 kak do ez ê vê bêjim fikra min çi ye? Dibêje kurmê ji darê ji darê ye. Yan yê me xwe xira dikin yanî mudîrê ew yê nayên min ez nezanî candar kî ye CV'yê min çawa ew e. Yan ew teslîm wan nakin yan mişkile ew dizanin çawa çêkin. Wekî dî jî ya ser Ewropa. Wî dibînin xortê me hem Eger niha ji min re derkeve ez ê biçim ji ber çi? Ez li vê dê çi bikim? Ji ber bêkarî tê biçî. Ji ber bêkarî, ji ber wed'e wî dizanin wed'e niha baş e li vê dê. Got tu dibînî baş e. Kak Dilbixîn, Tu vî cîlî dibînî. Ev jî yek ji wa pirsgirêkê ku munezemat û şerîkatê niftê Kurdê Sûrî nema teyîn dikin leno fikra Ewropa di bala wa de yekî teyîn dikin sê meha heta şeş meha wîna fêr dikin mesrefê ser datînê diçe Ewropa. Muşkîleke taban. Rast e. Şerîket ne mecbûr e te bibe cem xwe û bifik texmîn bike piştî sê çar mehan rê. Pisyar dikin heta pênc Sede cû xwî dizanî ev vê sualê vê pirsê ji binî nakin. Basa Ewropa nakin vê sualê. Zane zane ticaret Îqama min re heye salge û xalis. Niyeta te Ewropa ye şîrket ne mecbûr e te bide çi. Eger Seyda dilxwîn eger mecal hebêt yanî ew wîn bînin. Eger ne mesela wed'ê me li vê dê wîn kempê dibînin çawa ye? Şoxil eger nebit, eger ne meaşek hebe, ne munezemat alîkarî min bike, ez ê li vê dê çi bikim? Yan ez ê çime ji derve? Wa te wê roja hejî te basa ew ê kir. Yani ev xelk ev xelk Keko. Candar ev xelk Kak Candar tamam tamam fikra te giş lo dest xweş bera cemaet jî biaxivin. Muşkila te te bayolojî xelas kirîne. Baş e. Îşê te elaqeta te ji munezemata nîne eslen. Xibre. Yaxî ji dev xibrê biqer ya birê min. Xibre CV CV hemî xibre ye mam. Ez ez bi xwe ez bi xwe min xelk derban kir ser CV mam. Tamam tamam te insanek te bayolojî xwendiye. Baş e. Tamam munezemat nema te teyîn dikin. Tamam baş e. UN pişta te nagir. Ê baş e têlbendî UN û munezemata be û filan te heldayî kurmê darê ji darê ye. Waye. Her 1500 2000 muxteber hene. Tamam. Waye. 35 nexweşxane li Hewlêrê hene. Waye. Her xwebexş xwebexş. Her wê de şixul tune CVya xwe teqdîm bike şixul tune be. Bê bira ez amade me mehekê bê meaş şol bikim heta ez xibretê wergirim. Rast e. Tamam. Ew jî Xwe pêş wake, tuwana xwe pêş wake, xibra xwe pêş wake. Ez ez yek vaksîn çêkirine, ez ê vaksîn çêkirine. BioNTech ew ê ku AstraZeneca û Pfizer. Rast e. Min bi xwe vaksîn xwe da. Min bi xwe jî vaksîn xwe AstraZeneca. Hemû hemû biyolojî ne, hemû ixtisasê te ne. Hemû xibra te. Rast e. Kak Dilo bi xwe bes ez ê vê noqteyê jî bêjim. Deqakê em bidin Îman xwar. Îman tu xwedî tiştekî bêjî? Bêdeng. Rastî ez hinekî pê re me û di hinek xala de jî ne pê re me wek ku li vê derê kak Nadir got. Hinek kompanî, şerîkat hene her wasita jêr dibe. Yanî wasita te tune bi her esasen bi vî CVya te naxwînin rastî. Yanî wasita çi? Ne Yanî kesên te hebin. Yanî nas e. E nasên te hebin ku te derbasî wê çi. Her teqrîben sêr bê kompanya, munezematek rêxiraw bin. Her divê ku kesên te hebin, nasê te hebin de tu de teyîn bibi di wê wî derî de. A din jî seqafeta tetewu'ê li cem me tune ye. Heta ev seqafet çêbibe li vê derê gelekî giring e. Yanî îroj ez ê herim xibreta xwe pişanî vî vê kesî bidim, ez ê bêm xwebexş li cem te kar bikim. Wê min bibînin pişrî piştî ez li cem wan kar bikim mehek du meh ew nema dev ji min diqerin. Wê xibreta min bibînin çawa ez yanî Ez çi zanim ez çi nizanim. Wexta bibînin ew nema dev ji te diqerin de ew ê cem te teyîn bikin li cem xwe. Tu nema bi hacetî kesekî ne ku nasê te hebe di wê şe ya di wê xestexanê de yan di wê kompaniyê de ew dera ku tu lê yî. Gelekî giring e seqafeta tetewu'ê li cem me çêbibe lê cem me tune yê rastî. Yanî tu ji kesekî re dibêjî were mutetewu'e bi li cem me nava wî diqet tu dibêjî çilo mutetewu'e bê beramber bê kîşekî bê beramber nake. Ê min ez wek îman ez îşê xwebexş jî dikim û ez karê xwe jî dikim. Yanî ne eyb e. Xwebexş îman xan. Xwebexş kar bike jiyan jî jê re lazim e. Divê xwe xwedî jî bike. Rast e kak Dilbixwîn ez bi te re me lê îro roj rûniştî bê kar. Na ez ê xwebexş kar bikim bera ew kesana min bibînin, xibreta min bibînin. Piştre mehek du meh îca ew. Qerar jêr vedigere, ew biryar dide yan temam bike wekû xwebexş yan jî dev ji wan biqere. Lê xibretê jî werdigire ji wî karî de. Xaltê ser çavê min em deqakê em programê çê dikin. Ser dûr re ser çavê min ser ser çavê ji girê spî ser girê spî xaltê ji girê spî albê kamerê ji min êre xaltê ser çavê min here rûne cayekî ez tên te dibînim ser çavê min bi xêr hatî xêr hatî. Dibêje rêj min re vebe ez ê herim Ewropa. Ne? Rast e. Ê sebeb çi ye ji bo ku îşê te kar tu bêkar li vê derê? Ez ez vê Ez wek keç ez bêkar nemame. Ez xwebexş jî kar bikim ez bêkar namînim. Ji ber ku tu bêkar bimîni her tu bi paş vedigere. Yanî ew xwendina te kirî her tiştê te ji bîra te her dirin. Na ez ê xwebexş kar bikim ez xibretê jî werdigirim. Ew kî dera ku tu lê ye tu xibretê ji wir Belê. Ez ê pirsekê ji Ferhat bikim muhîm e. Ferhat gelek ciwanên me li kampan dimînin. Kesê ku ji kampan tên cem we kar dikin mişkile ye, probleme ye yan pirsgirêk e? Rastî mişkile nîne bes kesê kampan yê tên cem me mişkila we destpêkê de yanî sebra wan nîne. Ê me bêjin werin meselen. Hinekî nêzik bike zehmet nebe ji bo ez. Sebra wan nîne. Kesê me yê kembar. Sebir. Dizanê ber çi çiko yek jê meselê muwaselat na hatino çûn. Yani destpêkê ji wara mişkile ye ji wek ji kampê werine Hewlêrê û ji Hewlêrê vegerin ji wara mişkile ye destpêkê yani heta fêr bê fetra fêrkirdinê yani û divê ev ev ji war bê mişkile yani exlebê cem e dişixulin ne ji kampê ne bi rastî. Yani ev mişkile heye. Yani bijin em ê ji kampê werine Hewlêrê Em ê muwaselata serf bikin û yekî dî jî sebra wan nîne heta fêr bên yanî meselen tê tu bisnisekî nû dikê di jiyana xwe de. Wextek divê heta tu fêr bê, divê tu tedhiye bikê. Yanî mesî meselen kak Nadir axifne got, got meselen divê tê meselen tê vîzayekî bikirê tê heta divê tu firsê ji xwe re bixulqînê. Me hemû kes me firsê xwe Yanî me bi te'ba xwe me çêkir, em pê ve te'ebîn, em şixulîn heta em gihan armancê xwe. Bes ne her kesî ji me mala xwe de rûniştiye an razaye heta Xwedê weke xêrekê ji ezmana jê rike. Na wela em hemû jî hatin vê dê, em ji sifir dest pê kiriye û Xwedê em gelek te'ebîne û em gelek şixulîne û me gelek cara proje kirine em ser nekeftine. Yanî em me pêşketine meselen berî fetrekî, berî du salan me mat'emek çêkir, me projekî ne serkeftî bû. Wek belkî me gelek pere ji tê xwestinî bes yanî ji me re bû xibretek bû. Me berdewam kir yanî dinya wisa ye. Heta nûke min got min dev şixulê xwe xerab e berî salekê korona bû. Min hemû sekinin mala xwe de rûniştim bes me berdewam kir piştî korona û ev ezme ji me re bû quwetek em pêş bikevin. Berî nûke meselen DAIŞ hat gelek ezimat ser Kurdistanê hatin bes em nesekinîn. Bileks gelek car em xwesirîn ên cara wext ser me de hatiye meselen me nekare kiriyê karmenda û kiriyê şerîkê bidin. Bes piştî hingî me proje kiriye wez'ê wed'ê me pê baş bû em pêş ketine. Divê însan timûhê yê hebe yanî tu cara yanî nemînê hêviya heta firsek jê were were xulqe bi ew pey firsa bikevê. Spas. Çend kes ji te re lazim in werin kar bikin? Em werin li ser meseleyê emelî hinekî. Bi rastî cem Ji te re lazim in. Sîstemê min şerîkê yanî sîstemê min şerîkê çi kesek bixwaze bişuxile ti mişkile cem min nîne. Bi rastî bileks çiqas karmendê min zêde bin ez maaş nadim we bes tiştek meyzek cem me heye. Ez nizmekîk bilind didim ewa. Yanî ew kesê werê bişixulê, rast bişixulê, baş fêr bê, roja wî ne kêmê 60 70 hezara bê. Heke rast û duristî Baş e 60 70 nadin. Ne. Yanî karmendê min re dişixulin min he cem min hene yanî ez ew destpêkê çi dikim? Ez wî gel karmendekî supervisorekî dikim bi çavê xwe dibînî şixul çawa ye, praktîkî. Piştî hingê em dewrekî nazarî bo wî dikin. Piştî wê dewrê em dibêjin dewre kerem ke tu bi karê bişixulê, bes meselen herê malê razê were axîrê bijî oxla min şixul nekiriye ez tu pere nadimê te. Û ferq û cidayî cem min nîne çerêkê de bo çî çiko ro axirê rojê ew saetekî bişixulê perê saetekî werdigire û du saeta bişixulê perê du saetan. Yanî bilaxîr çend bişixulê hoz ew qas pere werdigire. Baş e. Kesekî din hê deng bike. Ka mîkrofon ku derê mîkrofon. Ez na be deqek. Destpêkê bi xêratina we dikin teva. Mesela kak Ferhad belkî haleka ji dihê halata. Mişkila firsa kar de ye. Firsê kar nemana û her kêmbûna û bilehra nemana. Berî 2017 te munezematên hebûn digotin ehalî em ê warê kin Ewropa jî digot Ewropa warê pişte mala me em naçin. Çima nê? Kar hebû, meîşet xweş bû, derfet hebûn ji ber wê yekê Ewropa fikra Ewropa carekê refd dikirin. Bes niha tu deriyê hicretê vekê tu kesekî li dora xwe nabînî. Mesela kar me got nemaya û yê ku kar jî dike mişkila di ratib û pera de. Ema perê wî diaxirin, ema nadinê. Ew yê me ka niha birakê me mamoste Xalid jî got ka me mamostana ev çend heyva me ratib negirtiye û ratib jî bil esas kêm e. Yanî meîşet zehmet çêbûye. Ke ratib bê, ke firsê kar bin, ke çî. Ji ber wê yekê weda nema weke berê ye û saeta we xweş. Gelekî spas, bawer dikim me me gelek meseleyê cidî ne ev ana, ev meseleyê ku me gotûbêj kir. Zarok her rê nadin ku em biaxivin. Atmosfera kampê ye temaşevanên hêja yanî bi vî rengî qirecir çêdibe. Ev der ne stûdyo ye, ne stûdyo ye, kamp e. Me xwest em ji nava kampê vê programê ji we re pêşkêş bikin. Gelek mîvanên min gelek meseleyê cidî ji bo we, ji bo ciwanan anîne ziman. Hûn çawa dikarin kar bikin, kar bibînin, çawa dikarin CV'yê xwe amade bikin, pêşkêş bikin, çawa dikarin di kar de cidî bin. Evane hemû problemên bi rastî problemên we ne yên ku li kar digerin, kar nabînin. Hêvî dikim hemû kesên ku bê kar in, kar bibînin û yên ku difikirin herin Ewropa berî bifikirin biçin Ewropa ji xwe re li karekî bigerin. Netirsin, bira cesaret xwe re hebe, mîvan dibêje, Nadir dibêje, ji rîskê netirsin, xwedî proje bin, xwedî program bin, pereyên we hebin jî bizanibin pereyên xwe hûn ê çawa çawa Ya çawa bikin? Gihîştim dawiya vê programa taybet me ji Kampa Dara Şikrane ji we re pêşkêş kir. Spas we temaşe kir. Heta dîbeyteke din û programeke din di xweşiyê de bin û bi xatirê we.